Sûriye Îsa Ezîz im. Ez Dawidiyê me û ez hatim li Ebûrasên zewicî. 20 salê min li Ebûrasên zewicî. Şeş sala jî didî em jê derketin û em dîs vegeriyan hatin Ebûrasên. Wele ji havîna salê çûnî dîs vegeriya. Mane şer çêbû, şer çêbû em derketin. Ji ana cew hediya em vegeriyan. Berê tune bû, berê kes lê tune bû. Ana vay hebek xelk dedî vegeriyan malê xwe. Tirs çûyî hebkî xelk vegeriyan malê xwe. Îcbarî ca jin Li hara rûdinên, li cem hev rûdinên û wes çê bûyî, xweş bûyî, beled xweş bûyî. Salê çûn ez hatim, kes lê tune bû ji min û cîranan pê ve va li paş tê. Ez û wê tenê li harê bûm, kesek lê tune bû. Va îsal em dibînin em gelek in, em li hev rûdinên. Vay mala bavî do hatin. Yanî tirs nemayî, xweş bûyî, bajar xweş bûyî, xelk ji barî wê vegerin ciyê xwe, ciyê me xweş ê. Ma ciyê me wek em li herin li derek din ê. Berê em ji xwe rûdiniştin, em ji aş û baş dipeyivîn, hema me qala her tiştî dike. Ana ehdasê me giş bûye ser ino herbê û ser ka çî û wê çi çêbû. Em dibînin sarek hêl derim dibên ka ew sara çir hêl çû, çir wa bû. Yanî bala me giş mayî ser werê. Berê ev tişt giş tune bû. Berê hema em ji xwe çi ba em dipeyivîn. Ser çi ba em dipeyivîn. Pîr rûdinên qal dikin. Pîr rûdinên qala her tiştî dike. Berê me wa kirî û berê wa bû, xweş bû. Erê heye em zanebûn me berê me ji ku zanîbû dinya ji ku derû ji ku tê. Ana em zanin çi çê dibû çi çê nabû. Em gişî zanin we. Înşallah wê xweş bivê û wê wê pêş dibikevin. Jin qala her tiştî dikin. Jin tu çi bixwazî jin dipeyivin. Jin ser ehdasa jî dipeyivin û ser mişkilê xwe yî malê dipeyivin û jin yanî her tiştî dihilînin wey. Jinê berê ez bêm qey ê berê û ana ne wekevin. Ê ê ana ji ê berê çêtir in. Ê berê feqîra şek destê wan tune bû. Şek destê wan dernediket. Ê ana her tişt destê wan derdikeve. Ez te bêm yanî nû destê jina divedibijî. Yanî meselen wek mewdûek ana meselen bi ter çêbibe, bi mir çêbibe, em ê ji yekê re bêjin, em ê di dis sê rûnên, ew ê destê me dive bi we, ew ê çêbibe yanî ew ê bê hilandin. Ê berê ne werê bû, berê ji ku werê bû. O, digot jin li ser tenûra rûdinên dipeyivin û niza çer dikin, niza çer dikin. Ê ana bileks. Ana jin bûne yanî her tişt destê wan de heye. Yanî her tişt destê wan dive dibe û mertebê jina alî ne. Got hûn ser tenûra gerariya dikin û hûn fesadiya dikin. Ê na ne werê bûn pîrek na. Zilam û mixwî xwe her yek tiştekî dibêjin. Yanî em em rûdinên kejin ana wek val mala me em çend heb em rûdinên em sisê çar rûdinên ne em çar heb dibin pênc heb jî. Ê di di gelekî bi telefonê mieleq in ê dinê bi telefonê ne mieleq in na. Yanî ez ji wan re dibêm ez ke ez. Ez bêm çiqasî hûn bi telefonê mieleq in. Xelas em rûniştin bihêlin ji xwe re qala tiştekî bikin. Hûn çi rê bi telefonê mieleq in. Telefonê xwe tu dibînî girtin û danîn pî xwe. Telefonê me ka wê çi jê fehm bike. Hema wê bişî çiq û çiq û tişta bişîn û bî rîsala bişîn û wê li têkev WhatsApp wê têkev çiveya wê têkev vir ji bo çi? Bo çi wexta xwe me kişî bi telefonê bidayîn. Em ê ji xwe re rûnên, em ê ji xwe re qala tişkî bikin, em ê suala tişkî ji hev bikin. Mexta ka bînayet bû û tu giş her yek bi bînayeta xwe mieleq kî wê her ber deriyê xwe hewşî ê min va bes deriyê hewşa me ye. Ê xwediyê bînayeta ber deriyê hewşa wan tune. Wê jor dibimîne. Tê hey ji hev dû qut dibin. Va ev ehdasa çêbû. Meselen ê mala bavê min wan gundê wan ehlê me gundekî sax bû giş ji hev dû qut bûn giş çûn ketin binayeta ê ketin dera kes nema keskî divîne. Vay ez li vir im meselen xwehê min tên cem me, biranê min tên cem me, divê cem te çi xweş e. Tên cem me ji vir rûdinên, li ber derî rûdinên. Meselen cîranan va yek ji vir tê cem. Cîranan va jor ginayê cem riyê carekê tê cem em ji xwe rûdinên. Tê cem min jî ne ew dikeve telîfonê ne ez dikevim telîfon. Em ji xwe rûdinên em qala tişkî dikin, em tişkî ji hev fehm dikin îro çi çêbû, îro çi çênebûyî. Dewama yê hey meselen divê îro çûm bi dewamê ez ji dewamê hatim min meselen min wa kirî, min ez cêr divê min wa kirî. Yanî em werî. Dixwazim civata jina hebû, dixwazim heram bê dagirtin û gişt li min vehewin û em rûnên û em bi kêf bin û xweş bi.